Dem baş bînerên hêja hûn li kur bin silav li we bin. Ez Elî Şingalî me ji Badînan Sad bi awayekî zindî dê xelekeke nû ji bernameyê morkirin ke girêdayê bi rewşa Êzidiyan ve bo hewên hêja pêşkêş kim. Li vê xelekê de dê rewşa xwendinê û xwendkar û mamostayên aware bi geştî û yên Êzidî bi taybetî li Herêma Kurdistanê û Iraqê êxine ber çav û ew babetên kes xwelî nakete xwedan dîsan li morkirin de dihêne behskirin. Berî ku em biçine nav babetê xwe de, de em pêk ve hîmayekî ola Êzidiya bizanibin û me di mîhvan jî hene. Em niho li Celsa Şîxadî dibêjina cî em niho lê rûniştî Celsa Şîxadî ye. Li Celsa Şîxadî gelek nîşan û fitîl wê lê têne hilkirin rojane her rohê varî têne hilkirin. Sama lê tête gêran her îdeke li Lalişê hebit sama lê tête tête gêran. Qentera û rojane hêvarî û sibeyka jî qentera tête gêran li van nîşangeha û li van fitîla li hemûa jî ziyaretî dibin. Ciyekî here pîroztirîn Lalişê ciyê sama tête gêran li celsa Şîxadiyê. Em nihoyê li wê celsê û xizîna Şîxadî wa tê de, deriyê Şîxadî wê di vê celsê de, celsa Babê Şêx her wiha dîsa li vê celsa Şîxadî cihê here pîroztirîn jî em niho lê rûniştîne. Çeqeltû rojana tête gêran li gelî hemûyê û dîsa her li van fitîla jî tête hilkirin. Li roja Îd û Erefate wextê Samayê digerin qendîlek li hêre tête danan bi te nêzîkî heft fitîla têne hilkirin li van nîşana. Bi tir heft milyaketa ve girêdaya. Em pîrozî dikeyn berî her tiştekî bernamecê morkirinê û hîvya me heye ji Xwedê û Rebbil Alemîn berî her tiştekî ew kesanê ji destê DAIŞ vegerin û bi xêr û xweşî ew jî bêne ser wî bernamecî rojekê li wê stodyoyê diyar bin û bi dilekî xweş ê talî bête wê derê rûnêt û bi xwe behsê wê xelkê biket ku xilasbûna taliya DAIŞ bid. Gelo arîşeyên xwendkarên aware çi ne? Erê li vê rewşa nebar de vekirina xwendingehên Ola Êzidiyan pêtivî ne, gelo rêveberiyên perwerdeyên zimanê erebî û kurdî bi erkê xwe rabûyne wekû pêtivî himber xwendkarên aware, gelo ev xwendingehên di nava kempan de hatîne vekirin li astê pêtivî de ne û astê xwendinê çi lî hatiye? Gelo ji ber çi hijmareke mezin ji mamosta û xwendkar û derçûyên zankoya welatê xwe bi cî hêlayne, erê ev jî ne karîsateke dye bi serê miletê Êzidî de? Dê van pirsyara û çendîn pirsyarên dî arasteyê her du mîvanên xwe yên hêja kin ku li stodya Badînan Sat niha li vê derê amade ne, Mamosta Seydol Ehmedî û her wiha Çilekvan Tehsîn Şêx Kalo, hûn bi xêr hatin ke hûn vê varê mîvanên bernamecê mor kirine. Spas. Berî ku em biçine nav babetê xwe de me raportek heye û em dê dîsa vegerin dê dayîn û standinê ser kin. Belê temaşevanên hêja hevkarê me Ekrem Derwêş raportek li ser vekirina xwendingehên ola Êzidiyan amade kiriye. Dam pêk ve temaşe bikin û mohrkirin dê berdewam bê. Teroristên DAIŞ li roja 38 2014 bi ser devera Şingal de girtî û bi hezaran jî xelkê Şingalê ku zorbaya wan Êzidî ne keftîne di nav destên DAIŞ de. Ji zarok û jin û keçên Êzidî û dîsan bi hezaran bûyne qurbanî ew ê karesata neçaverêkirî. Teroristên Dewleta Îslamî li Iraq û Şam bi navê DAIŞ zarokên Êzidî bi tedeyî hêlayne ayînê xwe biguhorin û dîsan fêrî kuştin û çekî bikin. Ava û piştî hejmareke wan hatine rizgarkirin grûpa ku yê pêkhatî ji hejmareke rewşenbîrên Êzidî dirust kirîne bi navê Genç Paşeroja Me ne û kar dikin ji bo vekirina xwîndingehên ayînî ku divê xwîndingehên da fêrî adet û teqalîd û dîsan rêwresmên ayînî û zimanê xwe yê resen yê Êzdiyatiyê bin. Bi rastî ev mewzû tosa gelek muhim in bo bo me bo diyane Êzdî xasten yên em ku ke me gelek piçûk û êtên destê DAIŞ de bêt zivirîn bo wan gelek gelek divêtin ku tehîla wan e nefsî bête kirin ve û bi rêka van medresa înşallah dê rêka wan fikrê wan zivirî nebe ku dînê Êzdî jî bizanin û bi rastî ku em ke dînê Êzdî kamil em mihtacî vê van grûpa te tosayî ne ku dersê dînî nîşa me bidin nîşa xelkê me bikin baştir e. Rastî bo wan muhim e ku meclis ruhanî ew ku ew ciheke dînî ye ew teamulê gel wan bikin, dema wan bikin, misaada wan bikin û em daxwaziyê ji meclis ruhanî dikin û cenabê mîrî jî ku misaada wan bikin bi çî harîkarî hebit bikin bi wan. Wala gelek tiştekî baş e medrese bêne vekirin û ew rêya dînê xwe ji bîr nekin. Yanî çi ne çi dewletê çi ne kê derê bimîne ser rêya êzidiyatê. Ji ber êzidiyatî rêya Xwedê ye. Xwedê navê li ser daniye êzda yanî xaliqî. Genc û rewşenbîrên Êzidiyan jî ev ê pêngavê bi pêngaveke herek giring didene diyarkirin dîsan daxwaz dikin ku civata ruhaniya Êzidiyan arwesa cihên peywendîdar li hikûmeta herêmê piştevaniya evî grûpî bikin. Tarîxa Êzdiya bête diyarkirin ew firmanê hatine serê me Êzdiya erê ser çî esasî hatine serê me ew ser esasê dînî bû yan ne û ew bi navê kê hatine serê me kî vê van firmana rabû firmana Êzdiya îne sala çendê bû Me divêt ev tişta bo me diyar bitin, mixabin em ta îro ku ez îxtisasê min tarîx ez nizanim firmanê hatîne serê me bi ez zanim 74 firman in belê ez nizanim ku ew firmane çî tê de çi bi tefasilî di wan firmane ez nizanim me çi ye tê de. Dixwazin yanî ke me ruhanî û cîhadê dî vî şixulî rabin, ev şixul pêş diçit û ke me derse vekin heke li vê derê weke dixaric bo piçûka yanî ke ade û teqadê wan pêşikinê û her ade û teqadê wan her bimînin û. Ev tişt mistemir bû dê fêdeke geleke mezin çêkin bes heke yanî pê yek û din neçin û bija yek û din nekin ez dibêjim fêdeke wê nîne bes heke her yekî kesî ji alê xwe ve got dê harîkariyê ji vê medreseyê re kin û dê zarokê xwe fêr kin gelek qenc e. Dê te zanîn ku evî gropî nêzîkî hezar estibiyanî belav kiribûn bi ser kesanên rewşenbîr û xwedan bawirnên bilind û piştevaniyeke here mezin ewan li pêşniyarên evî gropî kirîne. Vekirina xwendingeha yan jî nivîsîngeha bi taybet bi aynî êzdiya ve girêdayî çi li Kurdistanê çi ji derveyî welatê î bi dîtina rewşenbîrên êzidî ku dê kartêkirineke here baş li zarokî ketin bi taybet jî ew ên ji destê DAIŞ'ê hatê rizgarkirin. Dîsan ew rexne girtin ku li wan berpirsan ew ên ku daxwaz kirîn ku amade bin îro li vê holê da ku beşdar bin di vê sîmînarê de rexneke here mezin li wan girtin. Dîsan daxwaz kirin ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Civata Rûhaniya Êzidiyan ku piştevaniya evî grûpê bike da ev pêşniyara wan serî bigirin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sar. Taybet bo bernameyê Morkirin. Belê kak Tehsîn heke me ji te dest pê bikin vekirina van xwendingeha hedef jî çi ye armanca we jî çi ye û rêgirî heyne yan na û ji ber çi ta nuh nehatibûne vekirin? Belê destpêkê ez bi navê xwe bi navê grûpê Şewa Bina Amanîna em spasiya stafê kanalê Badinansat dikin taybet bernamê morkirin. Belê ev me projeyek heye piştî hatina DAIŞ li Iraqê û taybet li menatiqê Êzdiya ku gelek te'da li Êzdiya hate kirin ku bi sedan hatine kuştin û serjêkirin û hatine girtin. Belê ew zarokê me digotin ew emelê me ne. Misteqbelê me ew ê rojekê pêş de bin ku ev ro bi seda ji wan zaroka ku li mueskeratê tedrîbê de ne teşnî dikin efkarê teterruf û kuştinê û dibêjin wan êzidî kafir in û efkarê ne baş li serê wan dikin. Belê hedefa me ji vî vê meşrûê vekirina van medarisa ku em fikrekê biwesilîne yanî hemî cîhanê êzidî kî ne êzidî çî ne ku êzidî ne kafir in ku em karibin aşîtiyê bilav bikin bi navê van medarisa ku ev zarok me em li van medarisa em dirûsê dînî bidine wan û efkarên mehebbê û tesamih li nêv miştemehemî de bilav bikin û zanibin êzidî ne kafir in êzidî kî ne ku li van dirûsê me de di Du nuqat hene, dirûsê dînî û yê tarîxî hene. Yê dînî telîma zarokan li her cihekî êzdî tê de hebin teb'an çi li kempa de û çi ji derveyî kempa û çi li welatên xerîbê jî de medarisên dînî vebin menhicê berî menhicê dînî bê. Telîma van zaroka a beyt û qewl û qesîde û duayên êzdî ye. Bêne vekirin wekî nimûne ku li Georgia û Xetarê û Nemsa û Ermînî ev medrese hene vekirin. Yê duwê menhecê tarîxê ê fêrkirina zarokê me ku ev tarîxa van fermanê hatine serê ê miletê me. Ney te neyne ji bîr kirin. Belê mamosta Seydo tu raya te wekû mamostayek tu çawa dibînî vekirina van xwendingehên vî corî li vî demî de tu çawa dibînî? Belê berî hemû tiştekî lazim em wan şehîdê dixwe Şingalê ew ê ka qelema xwe û piştîngê bi silaha xwe ruhê xwe dayîn li ber Êzidxanê de ji wan şehîd Rêzan û Mirad û Brahîm û herêkî ka bûye qurbanî Tariq Ezawî û hemû. Em rehmekê tîne wan hemû ka. Ya dî vekirina van medresa ez dibînim hindek ji wan medresa heyne fa ev grûbêka dijî em medres nidî rabin ka tekmîla wan medresa û bigêrin hemû menatiqê êzdiya ve vebê. Birayê me Ne tenê medrese ve bibin da bihelmîne ev vî tiştî ew dirûsê dînî û ders. Yê dî lazim ev tişt ne li nêv me tenê de bê lazim ev tişt bigihiya menahicê ê ke menahicê eqlî bin ke menahicê merkezî bin da xelkek zanibê tarîxa me çi ye dînê me çi ye menhecê wan bêne xwendin da Caka dî ne bi ser vî tiştî bên me bikujin û tarîxa me nizanibin fa bi rêga van medarisa Ew li xwendingehên yanî medreseyên kurdî de ew heye êzdayetî heye bes belkî ne bi wî. Êzdiyatî heye bes tarîxa êzdiya nîne li mada tarîxa wan de ne a merkezî û ne a eqlîm fa rayê me ev ev medrese cizek ji van medrese tarîxa êzdiya bikevê van madê tarîx de Dezan bin Êzdî ço ê. Ku berpirsên Êzidiya û vên perleman bi zava bikin ku ev bikevina menhecên Iraqê û Herêma Kurdistanê de. Belê ev rayê min ev e wisa bê. Belê temaşevanên hêja hûn jî karin bi rêka ew hejmarên telefona li ser şaşê peywendiyê bi bernameyê morkirin bikin û her Pirsyareke hebê û her arîşeka xwendkarên me hebê bêxine ber çav û pirsyarên xwe jî arasteyî her du mîhvanên me bikin. Belê mamosta Seydo tu rewşa xwendkarên aware tu çawa dibînî û çi harîkarî bo wan hatîne kirin piştî ke ji Şingalê û Başîk û deverên dîtirê xelkê me aware bûyî û tu rewşa xwendkara çawa dibînî û çi harîkarî bo hatîne kirin? Belê ev piştî karê ta ser Şingal û menatiqê dî Êzdiya de hatî û ev xelk aware bûya li kempa de û ji derveyî kempa jî sala berî derengî jî medaris vebûn û bi kêmasî jî vebûn. Ev sala ji nûbera salê de dewam vebû, medaris vebûn muwezzean li ser ew di newayê medarisê tabiî eqlî min û medarisê tabiî merkezî ne. Fa ew jî dina sê medrese îbtîdaîye ye û mutewesita û edadîye ye. Ev medarisê vebûyîn mixabin berê jî hemû xême bûn. Û her baraneke hatba, her bayekî hatba nîvê wan xêma çû ew roj dewam nebû. Ya dî jî. Her kampekê zîdeyî hinek kampa jî zîdeyî 6000 7000 talibî tî de heye. Du medrese sê medrese li wê kampê de îna. Du dewama sê dewama hinek jî çar dewama. Hema ez bi xwe ez mamosta li medresekê ez saet pêncî şêvê heta saet nehî şêvê ez li medreseyê dewamîn. Çunke kehreba wê kehreba a ser kampê qut bû ew roj dewam namîne. Fa gelek kêmasî heyne ji aliyê medarisa ve û ji aliyê ededê medarisê ê dikeve. Yanî yek ji wan yek ji wan pirsên ke yanî wekû pêzanînên me ku li xwe yanî li kampekê ji kampa Şariya nêzîkî 1300 xwendkarên navincî yanî yên mutewesita hene ê bi zimanê erebî bi tenê çend mamostayek in bîjin sê ne çar in yê dî dirêjî Hejmareke muhadirayê ne ew jî xelkê Şingalê ne. Her mamostayekî tê te veguhastin bo wê medresê ji aliyê hindek kesan ve dîsanek de tê te neqilkirin. Ev ta çend rast e yanî? Ev e jî tu nabînî ku zor zilmeke dî ji xwendkarên Şingalê yan jî xwendkarên Êzidî tê te kirin? Ev tiştekî gelek e. Ya neberî Talibên me li van kampa de yanî hinek kampa jî de nêzîka heftî ji bîtirî heftî talibî li sefekê de û ya dî kêmbûna miderisa ta mîtal anî te ku kampa şariya mitewesta şariya 1300 talib heşt mideris bi tinê ne. Nefsî halê baş dikendala medresa baş dikendala a benat Nêzîka 600 talîbeya keçikê li medresekê de ye, mudîra wan e û mamostayeke tî bi tênê ye. Ya dî medresa ez bijim medresê êd êd Bêrsivê 1200 talib îbtîdaiya 11 meelm bi tênê ne. Fa kêmasiyeke gelek mezin e. Ev Ev tişt tişt kwî de ev tişt li medarisê ê daxil da çi li daxilî Duhok de û etrafê Duhok mihav da yê ne li kempa de ne kempê Dêzdiya. Midersê wan dzîdeyne bi gelekî jî dzîdeyne. Bênema êd me te got jî di meelmê kêm in û her yekî ke neqilî hinek cihat heyne. Wasteke ji xwe re dibîne û tê te neqilkirin dereke nêzîkî mala wî û. Mesûl in, muşrif in, herekê irtîbatatê di wan heyne, elaqatê di wan heyne, her ew jî tê rojekê nadawimîne, ew jî tê neqlandin. Fa. Belê yanî ku ew ên tên xwedan wasteyî ne û têne neqlandin bo kampa bo wê te kampê çend cihekê dî li Duhokê ji xwe re dewam ke û ew xwendkarên aware çi lê bên ka xwe heman dem de ke xelkê wî ne jî Hîç muşkile nîne. Belê wisa lîna em sen wextê li be wextê min Şingal medarsê Şingal ez îno bijim wextê li Şingal yê merkezî. Ez bêjim mamosta Seydo bes peyva xwe ji bîra neke ez bêjim me du heval ser hêla telefonê heyne dawan jî wergirin dê dilê wan mînê. Baş. Şev baş. Hermîn ji Şêxan şev baş. Şev baş ser çavan. Hermîn tu wek wan zanî tu yek ji endamên wî grûpî ka we divê hûn wan xwendingehên olî vekin. Aya çi rêgirî li we hatiye kirin, çi piştevanî li we hatiye kirin ku hûn vî karê xwe encam bidin, hûn van xwendingeha vekin? Baş temam ez destpêkê xêrhatina mêvanê te dikim. Spas ji bo ez wezîfe dame ke em îro ke ser mewzayê xwe biaxivîn. Ew jî vekirina medreseyên dînî bo piçikên me êzidiyan daxilî Iraqê û xaricî Iraqê. Piştî çend hesaba ku piştî hatina DAIŞ bo Iraqê gelek tesîreke mezin bo me hebû, bo xelkê Êzidî ya gelek xelkê me berev welatê xerîbiyê çû. Em ê bînin ku la îradiyên ku Êzidiyatiya berev hindabûnê veçikin. Dema fikira hedan ku hindek medrese bîne vekirin li xaric û daxilî Iraqê jî û ber hindek îqtirahatê gişt me qedîm kir bû. Me program îro hazir bin bernamecî û ez bêjim bes me zor sabûn min ew şik birayê Tehsînê birî kir ew şina min dê ê wan îqtiraha bêjin. Heta îro te roj me dam xwe tişt ku ma zû dam kesî dama me nekiriye. Me mihazere ji te mal esef yanî hindek hazir nebûn çi kesî hîçar li sensê dihate kirin. Ew şik me hedefê ji vê medresê heyn me dibêtin ku êzdiyatî bînitin ku êzdiyê me hefa bi ser adet û teqalîd xwe bikin. Çimkî em dizanîn li welatên xerîbiya luxa kurdiya berê hindabûnê derketin, êzdiyatiya berê hindabûnê derketin. Te me dibêtin daxwaziya me ji meclis ruhanî. Çi tişt rêgir bûye Nermîn? Bibore Hermîn Xan. Çi rêgirî bûye yanî? Çi rêgirî û çi piştevanî ji we re hatiye kirin? Kî nahêlê hûn van xwendingeha vekin? Xwedê heta niha çi bi kesekî dema me nekiriye û heta niha kesî tiştek ew nekiriye bes em ê mihawilê bikin ku em. We gote civata ruhanî piştevaniya me bikin û. Em daxwaziyê ji wan dikin ku piştevaniya me bikin çimkî heta îro ke roj kesî tiştek nekiriye em ê mihawilê bikin ku dema me bête kirin em daxwaziyê ji meclis ruhanî. Ji mala Bavê Şêx, ji mala Tehsîn Begê em her her ke me merkezeke hebidin ku mutaliq bi şolê ê siyasî de me em em dixwazin ku ew harîkariya me bike û vê xutwê rabin. Çunkî ev xutwe geleka muhim e bo mujtemeyê êzî. Çunkî heker îro ke em pê ranebûn me destê xwe nekire ê ku em vê xutwê ranebûn ez dem miteekidim êziyatî piştî çend salê dîn namînin. Heke êziyatî nema kes îtîrafê bi wan ji neketin. Û hedefê me ji van medrese û van pêşniyarên me dayîn ku me du hedefê reîsî tên. Ya êkê ku êzdiyatî bimîne, hesabê ser êzdiyatî bikin adet û teqalîde û mefahîm û rê û resmên diyaneta êzdiye û ê xelkê diyar bike êzdiyatî çi ye. Belê Hermîn xan peyama te gihişt. Spas bo peywendiya te. Ka ez bêjim me peywendiyeke dî hebê. Belê mamosta Seydo berî ku Hermîn Xan jî peywendiyê bike te behsa hindek medresa li Şingalê kir nizanim heval wê dibêjin ku peywendiyeke dî jî heye dawê jî wergirin. Belê. Diyar e peywendiya wî hevalê jî hate birîn. Alo. Belê dem baş. Dem baş Gad Elî. Bi rastî pêşê bi xêra te re her di mêvanê de dikim. Spas. Belê Gad Elî, te yek ji wan babeta got ew yê tê mamostayê mesela ji me te zehbûna taleba û kêmbûna mamosta bi rastî yê te sêkî ji wan mamostayê xwebexş in ê di kampa Şariya. Belê bi rastî me dê min giştî diyar bikin yanî ev mamostayê tên û têne neqilandin la îsbu'ekî de yan du îsbu'a de. Belê ew mesûl yan ew muşrifê wan mamosta neqilînin. Yanî hel heke zarê wan li wan medresa de ban wê zarê xwe bin ber fêravanê û ew mamosta neqilan ban yan na. Ya dî jî bi rastî me dêm daxwazî ji mesûlê herî mesûlekî yê yanî şingalî bê. Ji ber çê yanî van stala ji me re nawafin yanî nexin çend hindê me weke gotî ê nazeha hemî de ye. Belê ji heta niha yek mesûlî êzdiyan Yek mesûlî şingalî me ne dile daxwazî ji wan cîhatê ev stad afirandî, me ne dê daxwazî jê bîne yan vexir lê gidîn ew stad ji me re dîsa bêne afirandin bi rastî. Belê spas bo peywendiya te kak Zêd ji Duhokê. Belê mamosta Sêdo te dî kak Zêd jî got yanî Gelekî tê û tê neqlandin her te berî niha jî behs kir. Lê ew ew medrese kil li Şingalê heye. Bêjim min li Borika ku nêzîkî 500 xwendkarî tê de heye tenê sê mamostayî ne. Nizanim tiştek. Êk mamosta ye. Midîr e. Ka tu ji me re behsê wê bike yanî ka çi ziman ye, zimanê erebî ye, kurdî ye, erê erkê ê ê van mesûla çi ye pa? Ew medrese piştî gelek mihawilata ew gelek ewaîl mezargeha Şerfedîn û verê duwê mabûn. Zarê duwan hinek jî medarsê di merkezî bûn hinek jî medarsê di êd eqlîm bûn. Fa piştî medresa tabê eqlîm vebûyî û dewama xwe kirîn ew talibê dî wisa man. Mamosta Şehab Hemed ew çû wê derê û ew medrese vekir. Medresa ibtîdayî Ustad Simêr jî çû medresa mutewesite vekir piştî mihawilata û çend mihawilata ji terbiye. Piştî medrese vebûyî nêzîka 600 talib, 510 talib bi tehdîd li ibtîdaiya li Borik têbet li Borik hatiye vekirin. 510 talib li wê medresê ne bes midîrê wê ya. Ya dî Heşt heşt deh mamosta çûne xwe yanî tetewa bûne wisa wan haka weke ji vê derê çûyîne û wan taliba telimînin tiştêke ji wan re bivê heta niha ku êk mesûl nehatiye negotiye metlen kacekê çi ihtiyaca tê dwayîne çi ji we re divê ez midîrê xwe re beytim ku av nîne talib li medresê de vexwin. Kehreb nîne li medresê de. Mewasilatê di neqil hinek talib sinûnê tê hinek ji. Ji bila ji Kersê tên hin ji yanî ji menatiqên xarcî borik jî tên muwasilat nînin ew jî Bodiyê bodiyê ê keya ê tin pêla e têne wê dirê heka baran bê heka we bê yanî gelek yanî gelek tabê dibîn. Heta nuha terbiya terbiya merkezî a tabiî erebî heta nuha yanî mustelzimatên medresî jî re nebirîne qertasiye defatir û yê dî. Tenê munezemek humanîtî jî çûya ew jî Tiştekî sehel tabîeke ki çû û çend qelem û ew dayînê tê yanî nîvê îhtiyacatê wan nîne. Fa dixwaz dikin heka ka kî mesûlî em bijî mesûlê me êzîdiya ka serê xwe li vê medreseyê bîşîn û medreseyê dî gelek. Baş e karê wan çi ye? Yanî karên van berpirsên ên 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 hikûmî ev ê keçin seredana Efşandê dikeçin seredana Şingalê dikin karê wan çi ye? Dibêjine kurên xelkê werin vegerîne Şingalê û dê xizmetguzariya în nû û li medresê 500 xwendkara av nîne vexwin. Baş e zarokên we çûke li wê derê vane we av û xwarin û nuha seredana wan nekiribû. Zarokên we jî hemû li Evro City û filan derê û bîvan derê li medreseyê ne. Çaxê zarwên xelkê me ne ew jî zarokên we ne. Gunehê wan jî ki li we ye. Hûn hûn nûynerên wî xelkî ne. Bo hûn seredana we nekin. Erê karên we çi ye pa? Divê hûn seredana wî xelkî bikin, xwe li xelkê xwe bibine xwedan, zanibin rewşa wan çi ye. Yên perwerda Mûsil jî karê we çi ye? We perwerdeke li vê derê vekiriye qasî qel'ekê ye, erê karê we çi ye li vê derê ke hûn hûn heta nuha ke we seredana vê medreseyê nekiriye 500 talibî xelkê Şingalê li wê medreseyê de ye çend mamostayek in. Belê. Ser te ku ew terbiye vekin ke malûm e 130 Muweddif li wê Mudîriya a Terbiya a Mumetliya a Wizarê vekina 130 êkî êzidî tî de nîne. Yani li perwerda zimanê erebî de 130 yekî êzidî tî de piştî ke li vê dirê ew kêm. Ya dî em zanin piştî piştî ke me ba berî ke em karê te bi serê me de bê mamostayên me gelek jî Tilehfer û Mûsil bûn. Ta 1600 û hinek ehsaiya a Mamosta Xalid Talo çêkirî 1600 û hinek mamostayê yanî li Şingalê û çi erebî û çi êzdî. Piştî min hatîne vê dirê niha 400 mamostayî ne. Te got çi ew mesûl dibine wasita û ew mişrif dibine wasita û neql dikin. Lîna ew ew midersin her ew midersê Mûsil in. Fe wextê neqlî miders medarsê me dikin nayê nadamîn ew wasitê di wan heyne her neqlî medarsê daxilî dihok medarsê Sêmêlê Domîz Belê. Belê. Gelên ders û zîdey wan in jî û nade menatiqê Belê mamosta berî ku pirsiyareke dî ji kak Tehsîn bikin ez bêjim me hindek hevalê dî jî li ser hêla telefonê heyne. Şev baş. Ferhan ji Xankê. Belê kerem ke. Belê kak Ferhan li ser vî babetê me te çi pirsyar heye, te çi çi arîşên xwendkara li wê derê hene yên mamostayê li wê derê hene li kempa Xankê ke hejmareke mezin xelkê me li wê derê akincî ne. Ka ji me re kerem ke ka bêje ji me re. Xwedê destpêkiriniya sopasiya qenalê Badînsan dikim û cemaeta hadir û mîvanê dwa. Kevdefe dayne me. Wextê ke em arayê xwe biqedimînin, bi rastî arêşiya me çi ye? Ma nuha bi rastî heyna mamosta id ba me tewî heyne, id şuxulên muhadir mecanî. Vêca heta nuha ne teyîneke wan a resmî çêbûye û ne cihek heye tebenî bibê yanî alîkariya van mamosta bike heta şuxulê bi cî bînî. Û ya dî yanî ev kerevanê di me, ev kerevanê di me û ev ewa me bi rastî 1667 talibî me ye. Yanî bi rastî ev kerevana cê me hî teng e. Yanî adedê kerevana me diya hî zîde kiriban. Bi rastî. Û şixula sisiyê Delîl jî ku çend di sedan tê de tê vekirin. Dawek dawek dane me gotin ku icûr neqil terbiya erebî heye ji talibêt xaricî re ser dikin xaseten icûr neqil. Belê. Vêca ew icûr neqilê emey me telb kirin û îstîmare dane me û me îstîmare eme li andin û Baş e wek ku em zanin kak Ferhan kak Ferhan wek ku em zanin ku ew icûr neqil kujmekî pere bû meblexek bû dane ên dihokê hindekî dîtirê belê we wergirtiye ew talibên ba we wergirtîne ew pere icûr neqil. Tu zanî daxwaza me çi bû heta min muxataba meclis mihafeze kir. Min muxateba cihêt rismî kir. Min gotê min gote cemaetê min got yaba ev co neqil dane daxil û nedane xaric. Nize arîşa wê çi bû yanî. Vêca ewil wextê Taha Şelawî ew midîr am bû li wî wextî wikaleten. Vêca piştî fetreyekê te dî xeyîrî vêca ew şixula niza çawa bû. Belê spas kak Ferhan peyama te gihişt ez dibêjim ka me hevalekî dî jî ser hêla telefonê hebe da telefona wî jî wergirin. Kak İzzet ji Şarya. Alo deme baş. Demê te baş. Kak İzzet. Rewşa xwendkarên in awaret û mamostayên te çawa dibînin Şarya? Xwedê rewşa wan yanî gelek ne baş e ji ber ku pirsyara min ê kê ew e ku medresa Şarya me ya erebî. Merhala mutewesite merhaleka wizarî ya muhim e gelekî û ji usbû du roja dewamê dike hel çê dibê merhaleka wizarî Her roj jî tinê sê wana yanî dersa sê saeta tinê dibin. Ne du roja usbû du roja dewam dike yanî heyvê her du roja her rojekê ders sê saeta tinê wana dibin dersa dibin. Bes nefsa roj bes rojekê ew du saeta sê saeta dibin û bes. Ê belê a. Belê. Belê gehişt belê kak Ezet spas bo peywendiya te jî belê heke em berî ku em bersiva hevala jî nizanim heke te tiştek têbînê tiştek li ser peyva yekî ji wan biradera hebe telefon kirî. Ew ya mamosta Ferhan wî gotî ew par meblexek nizanim derkete ser gela qenata jî û behs kirin meblexekî gelekî mezin bû jî ser Talibên awara talibên nazih re talibên nazih re hatin ew li daxil de yanî xelkê Mûsil û yê dî yê mirtahî il berî fermanê jî baz dayê. Evro sitî û derê wisa danê tê bes Talibê dikem ba heta nuha ew meblexa nedîte nedanê te. Ê belkî heqê wan heye îcara wan e giran e. Romanekê de nedayî neyê dîtirî. Ya dî jî ya Birayê Ezet ew min got te 1300 talibe şariya heşt midersi diwanin. Fa dewamê teqrîben 25 mamosta yanî tetewa bûyna ew jî cemaeta her şingalî nêzdîne û Behşiqîna tetewa bûyna van dirûsa din demen ez destxweşiyê li wan dikim û silavê min ji wan hemû re îna vî karekî pîroz e dikin yanî dewama ji dewama xwe tên talibê kuliyê ji dewama xwe tên piştî dewama xwe tên tetewa dibin û van da dirûsa bigine ew çiye medresa gelek şu'be nî deh şu'be ne û 1300 talib teqrîba sîh şu'biya Fesî Şabî her her sefek sefayekê û duê sêya her sefekê di roja ne dewam. Belê em ê êne ser vî babetî careke dî mamosta Seydo. Kak Tehsîn baş e tê rolê hûn çûn û la li şêwa û kombûnek kir û gelek hijmareke rewşenbîr û çalakvan û biraderên me li wê derê hazir bûbûn û erê rolê civata ruhanî li vekirina van xwendingeha de çi ye yanî? Yanî me ne diviya divî em mubadera destpêşxeriya wan ve ku wan got bawa werin û van xwendingeha vekin. Baş e hûn çûyne we proje teqdîm kiriye tu rolê wan çawa dibînî? Belê yanî diviya Meclis Ruhanî wekî mala Êzdiya ya berî ev meşrû'ê destpêkê berî şebabê li vî karî bipirsin diviya wan ev kar dest pê kiriba ku karîban namekê bigihîne alemê zarokê me fêrî Ola Êzdatiyê, diyana Êzdatiyê bikin. Belê mixabin ev tişt ji wan çênebû û çi harîkarî jî ji wan çênebû ji vî projeyê re. Belê ku em bihnin ê wekîlê mîrî ê Hazim Tehsîn heyvana 5 milyon dînar ratib ji sindoqa Êzdiya sindoqa mala mîr e ne ku em bêjin a Êzdiya çend ku sindoq ya lalişê ya tapokirî ya bi navê mala mîr e. 5 milyona heyvê ratibî bes ji ji lalişê werdigirê ku diviya ba wekiya tu wî 5 milyona bigirî du milyona heyvê evî meşrûî dest pê ke dema talibê dij bikin ji xêrî talibên medarisê dînî talibên li kuliya meaheda wan dest pê ke belê mixabin heyvana 5 milyona Min vê ez pirsyar ji te bikim kak Tehsîn li vê derê ku. Hindek talibên me li şêxan gazinde hebûn ku salane kuşmekî para meblexek ji aliyê civata ruhanî bi ser wan de hate dabeşkirin. Belê ev sal nizanim dîv pêzaniyên me ku hindeka ji wan hineka wergirt û hineka wernegirt. Erê eger çi ne ev ta çend rast e ev e? Belê talibê me li Şêxanê li Mehedê Şêxan taybet ê Mehedê Temrîdê Şingalê û Şêxan teqrîben 110 taliba bû li wê rê. Meclis Ruhanî qerar kir sindoqa mala mîra her talibekî sed hezarî wekî hediyê bidêtê. Belê nêzînga sed talibî ji wan mecmuekê ji wan efwan wergirt. Belê nizbeka teqrîben 74 taliba ji wan hêşta ew Başa û Êzidî bûn yanî ew jî? Belê him Êzidî bûn xelkê Şingalê û Şêxanê Çima ew wernegirtin yanî? Ku wernegirtin bes ku ew ê wasta û elaqat heyîn ew pêş ve anîn û ewan girt 74 talib Yanî mana. civata ruhanî ew jî wasta û jî Civata ruhanî jî yanî wasta mezintir li civata ruhanî de ye. Ev 100,000 nehate wezî'kirin û heta roja îro roj bi roj ê cewaba we'da li dina wan em ê ji wan re serif kin û heta wekîlê mîrî ser şaşa çend televîzyona diyar kir ku ev di nav hate wezi'andin û hêjta nehate wezi'andin û hêj gazin day van taliba ji mala mîra taybet ji Hazim Tehsîn. Baş e kak Tehsîn wekû pêzanînên me ku ev projeyê we teqdîm kirî projekî mutekamilî rêk û pêk û hijmareke rewşenbîrên Êzidî her wekû xwebex jî dê biryar dayne ku vî projeyî birêve bin. Bingehekî rewşenbîrî Êzidî di ku vî belkî rêgir jî bûye û divê vî projeyî bibe ew birêve bibe. Ev tiştê wisa heye ta çend rast e yanî? Belê ev grûpa ev grûpa hatiye çêkirin grûp şebabûna emel na il destpêkê il 21 du il 21 du dest pê kirin ku nêzînga hezar îstibyanî hate wezî'kirin il destpêkê li camîa Duhokê û di Lalişê li mezargeha Laliş hate destpêkirin û li Şêxanê li ser mamosta û enasirên pêşmerga û çi êzdiyan tabeqa hemî hate wezî'kirin. Ku ji wan hezar îstibyanî bes heşt îstibyane jî ne li gel vî projeyê bûn. Ev grûpa şeş kes bûn, belê yek ji wan kesa ewî niyeta wî bû ku evî projeyê bi layê hizbê ve bibe. Ew kes hata însîhabkirin ji grûp, belê niha ev grûp Hermîn Arif xelkê Şêxan e, Selam Xêro û Mesûd Hesen xelkê Babîlê ne, Heyder Xelîl Adanî xelkê Şingalê Baş e çi şixulî hizba çi karî hizba bi vekirina xwendingehên olî heye yanî çi dê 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 sîstemê yan jî çi dê rêxistinên nêvdekên dê dê çi yanî çi karê wan vekirina van xwendingehên ola Êzidiya hene? Rastî ev roka em li civatekê de ne Yanî gelek seyr û semer e bi rastî. Em li civatekê de ne her tiştekî bête kirin lazim ku ji layê ehzabekê ve be, ji layekî siyasî ve bê an ku dê rêk li ber wî meşrû ê negirtin, li ber wî şolî ê negirtin. Ew kê bûn rêgirî girtin? Ka me em ê sor û sor bêjin. Lê girtin ew kesek bû ê diviya evî meşrû'ê bi layê mekteblar ji ve girê bidê. Belê ew cimaet nebûne raya wî û newafiqin ser raya wî. Baş e ew mekteblar ji ew jî êzidî ne û hûn jî êzidî ne. Yanî çim ew arîşe heye ku hûn hemû pêk ve bi rê ve bibin yan jî hûn bêjin dê kina karên karekî dîtirê. Bi rastî me diviya ku Mekteblalî jî wekû Mekteblalî ciheka miqedese bi navê Êzdiya hate çêkirin ku ê teqafî ye û. Ne cihekî rewşenbîrî ye belê pîroz nîne. Pîro bes ke tesmiya pîroz e. Ke tesmiya pîroz e. Navê Laliş belkî la Êzdiya pîroz e lê wekû cih wekû. Ke tesmiya pîroz e wekû dij layê siyasî ve û hemî reng in û. Belê, belê mamosta mamosta Seydo te astê xwendinê berawerd digel salên dî yanî piştî berî xelkê me aware bê mistewayê telîmî tu çawa dibînî ke em miqarinê bigine mistewayê telîmî nuha bi astê xwendinê nuha be li Şingalê? Bi rastî mistewayê telîmî li Şingalê berî kartê gelekê pîş de çûbû. Ke delîl ala vî tiştî her kullî her kulliyeka her mehedekî hebî li seranserî Kurdistanê çi li Camia Mûsil bê her kulliyekê heke neba eşr ewaîl Heke ne nîvî jî bane ne kêmî çara sisiya nêv wan ewayla de êzdî bûn û bilexes çingalî bûn. Piştî ev karîte çêbûyî û yanî talibên me piştî xelas dikin ji camia a Mûsil qut bûyîn. Zîdey hezar talibî bû her salekê yanî xerîcên me gelek bûn. Fa êd ve di sê sala bûne zîdey hezar nîzîka 2000 talibî ew rêka wan nebû xêr teqdîmî zankoyê eqlîm bikin. Fa mixabin gelek ji wan neqil nebûn, ne îstîdafe bûn. Gelek ji wan li malê xwe rûniştin, gelek ji wan piştî çareke xwe nedîtîn, mixabin derketine ji derve yanî piştî vê Yani 18 sal, şeş sal îbtîdaî û şeş sal yanî tanewî ya piştî 12 sala vê xwendinê û hemû piştîngê terka dewama xwe bidin yanî tiştekî gelekê bi zehmet û bi rastî yanî Yani niha astê xwendinê berûpaş bûye ka tu miqarnê li gel hingê bikî yan jî? Berûpaş çûye bes lazim em nebijin berûpaş çûye da em em karibin rame ser xwe em baştir bikin. Em nehêlin berûpaş ça em pîş de bidinê tê em bikin ka Rastî jî xelkê me her xelkê me rolekî mezin dîtiye her xwebexş diçin her seydela nîne û her ne mamostayê ne jî diçin û wane dine xelkê me û bi erkekî pîroz radibin jî. Ev tiştekî gelekî pîroz e min pêşê jî got ez gelekî ez yanî ez destxweşiyê li wan dikim ew ê dika tên yanî tetewa dibin van medarisa de. Lê mixabin ez jî tiştekî yanî li ba mesuliyet me ez ferqê dibînim medarisê eqlîm û medarisê êd tabiî merkezî. Fa em yanî medarisê êd merkezî hek hez medresa hez midîrê min telefon kirî da ez ehsayekê tiştekî jî bim got heta nuha mesulek nehatiye ba min heta nuha munedimeka a tabiî yanî va munedimê dikin û çêbûyîn Çi êzdî bin çi ne êzdî bin guhdan hayek nehatiye ba me. Fa medarsê Kurdî çi ne ba wan yanî ev ferq çi ye yanî her ew jî talibê êzîdî ne her ew jî nefsayek in. Perwerde her perwerde ye. Perwerde her tabi Şingal Behçekay her êzîdî ne. Belê kak Seydo em dê pêk ve şervanekî êzidî jî nas kin. Dê her behsê xwendkara dikin lê Bernameyê morkirîn wa ya giringê bi her tiştekî de çi xwendkara bê çi rewşenbîra bê her wiha her car jî ke ji me hatibê ku şervanekî êzidî ew ên ke bervanî ji Şingalê kirîn ku ke xelk jî hemû nas bike û em dîsa dê berdewam bin. Belê temaşevanên hêja dam pêk ve şervanekî Êzidî nas bikin ku li 308 û ta niha jî berevaniyeka wî û hevalên xwe û şervanên diyên Êzidî berevaniyeka kêm weyne li axa Babû Bapîran kiriniye û li axa Babû Bapîran kiriye biborin û morkirin dê berdewam bî. Muhsin Elî El Qîranî. Ez li sê meha heşt li cî de mam û heta nuha jî zî cî de me û ez çayê xwe bernadim, axa xwe bernadim heta nekî de Dilopek xwîn li laşê min heye, ez axa xwe bernadim. Ax ji axa çayê Şingalê pîroztir nîne û ji min re şeref e û serbilindaya ez li axa çayê Şingalê de şehîd bibim, ne ku ez berê xwe bidime Ewropa yan ku ez çima xaric. Li sê meha heşt em li çayê Şingalê de man. Ez bi ez ne bi xêraniyan re mam rastî. Ez li aliyê me yê şerqî cemaetê me yê ciwana bûn ez bi wan re mam. Li wê derê me şerê xwe kir. Me şerê li Lofa jî dît û me şer li Dêr'a jî kir û şerê Solax jî bû û şerê ba Mehmed Reşa jî bû û heta vê gavê jî em li ber xwe din û bi qeweta Xwedê û Xwedana û bi qeweta Tawisî Melek Em ê li ber xwe bidin heta nekê em disaxin. Ez li şerekî jî de şerê Lofa me pişikdarî kir û şerê ê Solax jî em da hatine şerê Solax jî me şerê Solax jî kir. Şaxê DAIŞ hatiye cî bi ser cî ketî. Hingê jî em pîşa DAIŞ bûn. Me şerê xwe kir û hemdele ji Xwedê me ji wan kuştin û me pişta wan şikênand û îşelle wê şikestî bin dîn. Herem mêstir Keçê di me li destê di van de ew a here mêstiriya haka li şeref û namûse tiştekî şeref û namûsê vê wextê bi zehmettir nîne însanê zanibê tiştekî şeref û namûsê bi zehmettir nîne. Şeref û namûsa me li destê vî dijminê hovane de ye. Ji min re şeref e ez îro midafiê bikim ji ber wê şeref û namûsê ez heyfa keçekê ji êd me bibim. Bawer bike çend şerê me dîbê û çend zehmeta me dîbê me hemû Dabê rexike bawerke berberî keçekê nîne. Xortê di me Şingalê bi rastî berxwedanek kirin. Xortê di me Şingalê gelek aşî berxwedan kir û hêviya min ew e. Xortên me terka vê axê nedin, axeke pîroz e û li axa xwe vegerên, li axa xwe bizivirin û bên şerê xwe bikin. Hemberî vî dijminê hovane, dijminê dîn e îro xîret e, îro serdanîn e, îro heke yek serê xwe bide. Belê ev yek ji şervanên Çayê Şingalê bû ke wî û hevalên xwe û şervanên dî yên Çayê Şingalê bi karîbûn û bi çekekî sivik ve berevanî ji dehan hezar xêzan bikin û nehêlin Dijmin alayên xwe yên reş li serê Çayê Şingalê bilind kirin ke li dirêjahiya dîrokê de çi caran jî alayên wan li serê Çayê Şingalê nehatîne bilindkirin û nayne bilindkirin jî. Belê Kak Tehsîn, li van xwendingehên ke hûn ê ev projeyê we pêşkêşî civata ruhanî kirî, bi çi sîstemî xwendin dê tê de kirin? Te behsa wana kir te got dê Di corên wan hebin çi dîrokî û çi fêrkirina rêwresmên olî. Yanî hema tenê bes dê ev bin. Yanî hema dê wisa dê û dê li kê derê ne vekirin yanî. Ev medreseyên ke hûn ê vekin dê li kê derê ne vekirin. Û bi tenê ew dê ew wane bin. Ne wekî me pê îşaret dayîn dê ev medrese du menhec hebin. Menhecê dînî û yê tarîxî. Yê dînî me îşaret pê da yê tarîxî fêrkirina evan zaroka ev karesatê bi serê me de hatîn. Tarîxa wan karesata. Yanî ku armanca we hûn wan zarokên ji destê DAIŞ rizgar bûyî hûn bîne van xwendingeha? Ji bilî wan em bînin. Ji bilî wan jî. Belê ku evan esbaba em diyar bikin ku ev karesatê hatine serê me sebeb çi ye û ser çi asasî hatine û çi hate kirin li van. Ya duwê li evî pirojî de mektebe bêne vekirin tewfîr kitabên dînî ser adat û teqalîd yan êzdiya de da ku miştema hemî îstîfade jî bike de ku zanibin êzdî çi ne wekî heta niha li ba geleka adiyar êzdî kafir in. Ya sê Telîf kitabeka muehed navê êzdatiyê bête çêkirin, dua û beyt û qesîdên êzdiya û yanî her tiştekî bi êzdatiyê ve girêdayî ku bête çêkirin û li mekatiba bête wezakirin û ev kitab bahit û muerrix û zilamên dînî û oliyên êzdiya li vî karî rabin. Ya pêncê wekî her diyanetekê hey rojeka wî ya miqedes heye ku ji êzdiya re jî roja çarşembê rojeka miqedes Weka birayê me li Bisilmana roja Înê ya wan rojeka pîroz e û birayê me li Mesîhiyê roja Êkşemê ye û her wiha ku li roja Çarşemê ib tinê ku ev ê dirûsên van medarisê me wê êne çêkirin. Û yên dijî daxwaza me Niha gehiştiye kê derê? Yanî vekirina van xwendingeha gehiştiye kê derê? Çi pirsgirêk hene ku neyêne vekirin? Belê ku ev bîda destpêkê destpêka meşrû'ê me ye ku mala mîra û meclis ruhanî û malên êzdiya yên Iraqê û derveyê Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistan û Iraqê jî harîkariya me bike ku bikaribin van medarisa vekin. Baş e li sîstemê xwendinên ke bi zimanê kurdî hene her wiha malên êzidiya li Elmanya û gelek derên dî jî hin waneyên wisa wekû pêzanînên min ku heyne. Yanî hûn bi wan ne diqani'in yan jî ji ber çi ye meselen? Belê ku em bi wan diqani'in bes ku ma îşaret pê da ku li Georgia û Xetarê û Newsa û Erbîniya bi tenê ev medrese hene vekirin. Me diviya ku li serê Çiyayê Şingalê bêne vekirin, li her minteqeka êzdî tê de hebin, çi li Iraqê û çi ji derveyê Iraqê ev medaresî bêne vekirin. Belê mamosta Seydo, koçkirina mamostaya û xwendkar û derçûyên zankoya. Ke welatê xwe li cî hêlin û gelek jî beriv welatên Ewropa û ên dî çûyne. Tu nabînî ku ev jî karîsateke diya bi serê miletê Êzidî de ke mamosta çin û heke nuha jî yek ji arîşên herîn mezin heke xwendkarên me 5000 yan jî 500 xwendkar yek mamosta heye. Tu nabînî ku ev jî karîsateke dîtir ye. Belê ev jî karîte ye û karîteke gelekî mezin e heke me hêla ev ew bê. Fa ev ê dike derketina wan ji derve ew jî ne her yanî gelek ji wan ne ji xweşiya xwe derdikevin, gelek ji wan ne ji da yanî çin heyateke xwe ji dûrî Şingal bibînin derdikevin. Gelek ji wan derketin Ez ê bijim talibê zankoyê camiata ew piştî gelek mihawle kirîn salekê di sala li mal bûyîn neneqlîne evan kuliyata ji Mûsil tu zanî dewam li Mûsil neneqlîne camiatê êt eqlîm fa yanî weka Îhbat li ba wan çêbû, nikarîn yanî îstîmrarî bin, du sal e, sê sal e li mal bibin, piştî sadis xelas kirîn, gelek ji wan wisa çûn. Gelek ji mamostaya talibê di wan hamilî digirtîne û ew yanî ji vî tiştî çûn. Fa ev gelek ji wan derketîne Belê, belê mamosta ez bêjim demê me jî gelek nemaye heke bi kurtî meselen ez bêjime te tu Tu rolê rêveberiyên perwerde tu çawa dibînî? Heke bi du peyve. Bi rastî gelekê zimanê erebî û kurdî. Her du jî gelekê dikê masîne. Êk ji aliyê mişrifa ve heta niha gelek medaris heyîne êk mişrif nehatiye, êk irşad nedaye tê, êk êk yanî tertîbek nedaye tê medarisê de wisa bin wisa bin. Berê mamosta Seydo berî niha li Şingalê li xwendingehên bi taybetî di zimanê kurdî karên hizbî tî de dihatine kirin her wiha Hemelatên întîxabî, propagandên hilbijartina jî niha jî karên hizbî li nav xwendingehên kampan de têne kirin? Berê jî hebûn û niha jî hebûn. Niha jî hebûn. Niha jî hene. Belê tu rolê rêkxerawên vên nêvdewletî û çi navxweyî tu çawa dibînî li harîkarekirina xwendkarên aware de? Gelekê pîs e. Esbab çî ne? Ez ê bijim niha kampa şariya zîdetirî sed yanî xerîcî edadî ya û kulliyata û meahida heye. Ew yek ji wan ne eynadî ne rewdeka li wê derê ya yanî mamosta ji Dihokê tên zarê me fêrî her lehca a Dihokî dibin. Tu belê mamosta tu rolê berpirsên ên Êzidî tu çawa dibînî? Gelekê kêmasiya û ferq û dor jî heye. Ferq û dor jî heye. Kak Tehsîn ke dumahîk peyva te tu daxwaz ji kê kî cihê dikî ku piştevanî li projeyê we bête kirin? Heke dumahîk peyva te bê. Belê li dumahîkê em daxwazê ji mala mîra dikin û ji her êzdiyekî hebê û her mesûlekî êzdiya hebê ji malên êzdî çi li Iraqê û çi ji derveyê Iraqê Ku dema evî meşrû'ê bikin û ev meşrû meşrû'ekî gelekî giring e ji êzdatiyê de. Belê. Mamosta Seydol Ehmedî spas ke tê mîhvanê bernameyê morkirin bûy vê carê û her wiha Kak Tehsîn çalakvanê Êzidî spas ke tu jî mîhvanê bernameyê morkirin bûy. Em hêvîdar in ku ma karîbû em hindekê ji Gilî û gazind û îş û azarên xwendkar û mamosta û ên bêxne ber çav heke te peyveke kiçik heye? Peyvek heye tewil ji ber me ders û ew e fa di sê nuqta heyne ev Ke bi kurtî. Belê ev me ders piştî ke vegeriyan Şingal ew ke li sala a nû ke bê îhtîmameke zîde bidinê tê van xerîcê êd êzîdiya bi eyn da em karibin şuxulê xwe bi destê xwe bikin. Belê spas dubare ke hûn mîvanên bernameyê mor kirin bê. Belê temaşevan hêja li vê derê em gihiştine dawiya xeleka xwe vê carê jî ta xelekeke dî û çendîn babetên dî yên germ û girêdayî bi rewşa êzidiyan ve bi xatira we.